Li Şengalê de Şehîd Nûjiyan her sal bi merasîmekê tê bîranîn. Ev sal jî wê were bîranîn. Bi rastî Şehîd Nûjiyan di her kêliyê jiyanê de di Şengalê de bi zarokan re zarok bû, bi dayikan re dayik bû. Di kêliyên şer jî de bi şervanan re şer dişopand û herdem rastî dida xuyakirin. Şehîd Nûjiyan weke rojnamevanekê di Şengalê de her karekî ketiba ser milê wê dimeşand û dikir jî di kêliyên şer jî de. Bi rastî jî Şehîd Nûjiyan bi xiyanetî hate kuştin, bi xiyanetî hate hedefgirtin û hedefa wan jî ew bû ku rastî di Şingal de neyê xuyakirin. Şehîd Nûjiyan herdem rastî dida xuyakirin û her tiştekî çêbiba jî Şehîd Nûjiyan dida xuyakirin ji bo miletê Êzdî, ji bo civaka Êzdî, ji bo her kesekî Şehîd Nûjiyan dida xuyakirin kabnê çi li Şingal de tê kirin û çi nayê kirin jî. Em di ser şopa Şehîd Nûjiyan in. Heta ninkî nuxta xwîna dawiyê li me de heye em ê li ser şopa Şehîd Nûjiyan bin û em ê bên Nûjiyan. Her şehîdekî di ragihandina azad de hatî şehîdkirin em bi hezara ji wan şehîda çêdibin. Hêza me jî ji şehîdên me ye ku em li ser xeta rastiyê dimeşin, li ser xeta azadiyê dimeşin. Em weke ragihandina azad her her kes dizane ragihandin nayê hedefgirtin. Lê ama li Şingalê de hate hedefgirtin û hatine şehîdxistin. Em ê her li ser vê şopê bin. Em ê her li ser xeta rastiyê bin. Çendî jî em bêne hedefgirtin em dest ji vê rast vê heqîqetê vê dozê em bernadin. Em ê herdem wekî şehîd Nûjiyan li ber xwe bidin. Em ê rastiyê bidine xuyakirin weke rojnamevanên Şingalê, weke jinên Şingalê em ê bi hezara Nûjiyan çêbibin û em ê herdem li ber xwe bidin. Hedefa me jî ji ragihandina azad ew e em rastiyê bidine xuyakirin ji miletê xwe re. Bizanibin dost û dijminê wan kî ne û em dema ku me got em ê çin nav ragihandina azad yan jî bibine rojnamevan heke em bixwazin em bibin rojnamevanê rastiyê rastiyê û heqîqetê bidine xuyakirin herdem wê nûjiyan di dilê me de bin û her şehîdekî ragihandina azad Herdem kamîreya wan li destê wan de, kamîreya wan çekê wan e. Rastiyê dine xuyakirin. Em ê jî li ser şopa wan bin. Wê herdem kamîreyê şehîdê me li destê me de bin. Wê herdem kamîreyê me di destê me de bin. Her çiqasî êrîş jî bêne ser me em desta ji rastiyê bernadin û em desta ji vê xetê bernadin. Dubare em Şehîd Nûjiyan bi bîr tînin û bejna xwe li ber her şehîdekî ragihandina azad de ditewînin. Bi rastî berî fermanê, berî sê mehe tu ragihandina bi navê jin nebû li Şingalê de. Lê piştî fermanê ku jinên êzdî xwe zane kir, xwe perwerde kir, her wisa ragihandin jî hate çêkirin. Her jineke êzdiya ku bê nava ragihandinê de vê kamîreyê hilgirê wê jê re azadî bê xuyakirin û ev kamîre ne ne bi wisa ne gihaye Şingalê, bi van şehîda hatiye gihaye Şingalê û her şehîdekî em bidin bi me re wisa çêdibe ku em bi hêztir lê tên. Hêza me ji şehîdê me ye. Û dema ku min xwest ez bêm nav ragihandina azad bi rastî jî yanî piştî ku min dîtî wisa her jineke ku kamîreyeke hilgirê tê hedefgirtin. Min xwest ku ez ser xeta wan bimeşim. Ez jî weke wan rastiyê bidime xuyakirin ku weke wan heke em bigihine şehadetê jî wê ji me re serbilindî be ku li ser xeta van şehîda em gihine şehadetê. Şexsê Şehîd Nûjiyan de em hemû şehîda li bîr tînin û bejna xwe bi rêzdarî li ber de tewînin û Şehîd Nûjiyan Însaneke welatparêz bû, jin jî diparastin. Li sisê meha heşt 2014 bi jinê di Êzidî ve hat. Îşa jinê di Êzidî, barê jinê Êzidî hilgirt û li cîhanê bela kir. Tiştêke bi serê jinê di Êzidî hatî û keç û jinê di Êzidî li bazara hatine firotin. Ew îş bi xwe re hilgirt û li dinyayê hemûyê bela kir. Em jî weke jinê di Êzidî heta dinya heye em deyndarê Şehîd Nûjiyan in û em şopdarê Şehîd Nûjiyan in. Şehîd Nûjiyan jî yek ji wan rojnamevana bû ka heqîqeta dijmin dertaniya holê, darî çavê her însanekî dertanî. Sisê meha heşt, sisê meha sê 2017 şerek çêbû li Nêvexanê û Sinûnê. Li wê derê rojnamevan Şehîd Nûjiyan hedef hate girtin. Ji ber heqîqeta dijmin dertanî. Ji ber kiryarê dijmin nehatine vêşartin, li wê derê hedef girtin. Şehîd Nûjiyan 19 roja li misteşfê de ma û şehîd bû û dîsa em li bîr tînin beşna xwe li ber de tewînin. Şehîd Nûjiyan îşa jinê di Êzidî bi xwe re hilgirt û jineka yanî hew çendî a dil a rûkan bû û a dilmezin bû û însaneka berxwedêr bû. Hat li Çiyayê Şingalê canê xwe kire qurban. Bi Xwedê hema hetanekî belkî niha em 10 rojê dî jî ser bipeyivin em li şexsê wê de li hebûna wê de li karê wê de em neynine ziman tiştê li vir de kirî. Bes însaneka welatparêz bû. Însaneka jinparêz bû, însaneka dilpaqij bû, însaneka kevr û darê mesela erdê Çiyayê Şingalê hemû mil mil bi şervana re, bi jina re hemû gav û gav pîvaya. Derê nemaka şertê hebe şehîd Nûjiyan xwe negihandê û li mala jî hat hiskirina xwe da jinê dijmin bi ser nakeve. Ev ji me re digot. Got ti cara jin bi ser nakeve, dijmin bi ser nakeve, bawer bike çaxê digotin Şêx Şam û ez ê bêjim Viyan û Mihema Xelîl û nizanim kî wê ên got gelî daka got ew bi ser nakevin û ew nayne Çiyayê Şingalê. Hingê li wî wextî ev bi heq û temen bûn. Hingê got got dayikino got em ê sax bin yek ji wan nikare lingê xwe bavîje Şingalê û weka şervanekî YBŞ'ê li vê derê de berxwedanî kir û heta em ê sax in em şopdarê şehîd Nûjiyan in û heqîqeta a Nûjiyan ke mafê jinê hebe û jin zane bibe û jin xwe bi rêxistin bike û jin bindest nebe û jin xwe pêş bêxe ev ji me re got. Çawa li fermanê jin hate hedefgirtin, jin hate girtin, jin hate tecawizkirin îşa wê ev bû. Em jî ji şexsê Nûjiyan de dîsa hemû şehîda em li bîr tînin û em beşna xwe li ber de tewînin û em şopdarê şehîd Nûjiyan in. Şehîd Nûjiyan jî şopa heqîqetê şopand û şopa rastiyê şopand yanî tiştê ke li vir de hatî jiyankirin ew da xuyakirin ji ber wê ke dijmin hedef girt û şehîdê xist. Em dîsa şopdarê wê ne û em ê li pêş şopa wê bin heta em sax in.